Ketine bin çadiro zeytûnê xaldar mane way serî me bi qurbano wey Efrîno wey Efrîno te keser me ro biro yarim ne do dero ez bi qurban. Lorîna dayikê. Yarim dayika pîro li ser erdê rûnişto o yarim rûnişto. Me Efrîn da ser o yarim Efrîn çû ka bi kulê me şikandin em li wir torleqa hiştin. Rojên dawî li Efrînê belgefilma derhêner Mehmûd Çiqmaqî ye. Yek ji belgefilmên beşdar bû li xula pêncem a Festîvala Sîneme Dije Tîror ya Hewlêrê. Belgefilm rewşa Efrînê beriya du rojan ji ketina wê belge dike, zehmetiyên jiyanê, êş, tirs, bêhêvîbûna Efrîniyan, car caran jî dîlana ji êşê, hemûyan li Efrînê dikişîne û weke kasêteke bîranînên tehl tomar dike. قبل السقوط قبل الرحيل. Wek însanekî Efrînî û xwedî proje û dixwaze karekî bike, rewşenbîrek, nivîskarek dixwaze karekî bike, ê min got dibe, dibe vê tiştê çê dibe em rojê dixwe wek belge em bigirin, em bihêlin wek belgek qanûnî bê dîrokê re. Ê bi rastî min rojên xwe dawî, çar rojên dawî, çar roj ê dawî min belge kirin. Kemîra mixabin kemîra ne pir kwalîtê wê ne gelkî baş e. Lê em e di rewşê cuda de wextî dem cuda bê pir peyv û mizîn û nêzîkbûnê sîneme yanî wek dawabêtê wê hene qewaîdê wê hene bes bûyê dîkomentrî hemû ewên wê dikefin. Lorîna Dayikê duwem ezmûna Mehmûd Çiqmaqî ye. Ew bi xwe nivîskar e û heta niha sê kitêbên wî yên çapkirî hene. Ji êşa hundirê xwe gelek caran dengê giriyê wî jî di ber kişandina vîdeoyên fîlm de tê bihîstin. Lorîna Dayikê 20 xulek û 28 çirke ye. Beşek ji êşa miletekî ku bê ti guneh ji malên xwe derketine û dar û berên xwe ji kesên nenas re hiştin. Mehmûd guh nedaye pîvanên karê sînemayî, lê tenê êşeke mîna Çiyayê Kurmênc belge kiriye. Miletin deketî cada qadê azadî li Efrînê govend vegirtine weke mînak. Yanê va tişta dibê were belgekirin. Hewan jiyana min û rojane ye, mala min e, mixabin bavkê min e, min dîmenek wî girtibî û piştî em derketin rehmetî bî. Mamoste nebûn, hevalê min bûn, şêwekar bûn, der bûn, kêm zêde min xwestin ez dîmen bigirim. Ev festîvala siyema ku Lorîna Dayikê tê de nemayiş dibe. Beriya niha li festîvalekê li Misirê û yeke din jî li New Yorkê hatiye nemayişkirin. Hêviya Mehmûd ku belgefîlmê wî yê siyem li ser careke din kontrolkirina Efrînê û vegera xelkê wê be. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr. Şêrîn.